سەرۆکۆمارê Tirkiyeyê dibêje rêkeftina me bi Amerîkayê re bo avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê pêngaveke durist e û ew rê nadin ku ew rêkeftin bê dereng xistin. Kanala CNN ya Tirkî belav kir ku Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê di dema ku ji Rûsyê vedgeriya welatê xwe ragihand, rêkeftina wan bi Amerîkayê re derbarî avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê tevgereke rast û got divê tevaya çekdarên peyedê jî ji wê navçeyê vekişin. Eroha Erdogan Amerîka bi derengxistina bicîkirina wê rêkeftinê tometbar kir û got. Eroha Erdogan Amerîka bi derengxistina bicîkirina wê rêkeftinê tometbar kir û got. Tirkiye rê nade ku rêkeftina navçeya aram bê derengxistin wekû çawa li min bicêbûye bibe. Divê ew prose bi lez bêkirin. Dê destpêka vê hefteyê de jî Serokkomarê Tirkiye ragihandibû tevaya hêz û leşkerên wan li ser sînorên û eger pêwîst kir, ew dikarin di her demekê de tevgerê bikin. Roja hefteyê tebaxê Amerîka û Tirkiye li ser hejmarek xal derbarî navçeya aram li hev kiribûn û lê gorî qunaxa yekê wê Hesedê û YPG li gel çekên xwe yên giran ji navçeya di navbera Serêkaniyê û Girêsipî bê kurahiya 5 heta 14 kîlometr vekişe. Beriya çend rojan jî ji alî xwe ve berpirsê PYD Zêdanîl Asî ragihandibû di çarçoveya qunaxa yekem ya rêkeftina Amerîkî Tirkî wan dest bi cîbcîkirina xalên wê rêkeftinê kirine. Eroha heman berpirsê PYD da zanîn jî ku Hesedê bi çekên xwe ji navçeyên sînorî yên Serêkaniyê vekişiyane serbar kir ku wan tonelên xwe jî ji sê gundên Rojhilatê bajarê Girêsipî helwişandin, çekdarên wan li gel çekên xwe jî ji wê navçeyê vekişiyane.